Tepê Sêbê çi ye? Yanî ez bêjim giringiya xwe çi ye? 25 metre dikeve qulbê Kobanê. Tepekî stratejîk e. Bakurê xwe, qulbê xwe, em bêjim başûrê xwe hakimiyetik cuda heye. Yanî ser wî esasî tim hedefa dijmin de bû. Tim jî me bîlgî digirt yanî. Tim yanî bi zimanê wa til teyar e. Jê re digotin. Digot heya em negirin wî til teyarê jî em nikarin hakimiyetê ser Kobanê çêkin ve em nikarin hicûma xwe ya Kobanê jî çêkin. Tim ev agahî jî me digirtin yanî. Amadekariyê me gorî derfetê me herî. Wê çaxê derfetê me pir zeîf bûn ve pir kêm bûn. Tişta destê me de heyî îrada Rêber Apo ya nîşa me dayî ya dayî me Ser vî esasî me şerê xwe dikir ve me amadekariyê xwe dikir. Pêncê çarê ne şaş min Gulanê bû. Saet 11 şevê bî hevala me Şehîd Hêlîn hebî. Heval ki me mayîn datinya. Ew jî wî qolê xwarê bî. Li wir mayîn datinya. Saet 11 şevê bî qebdê bakir min got hevalê Ehmed dijmin hat. Û hat îca got em serkeftin. Serkeftina wê çi bû? Mayîn teqabî. Mayînê danî dijmin de teqabî. Yani hesandina me jî dijmin ser vî esasî bû. Wê şevê 450 kes hicûmê de bûn. Ji xenî bes kê hûn dibînin vêga hûn ê bibînin jî li vir gund dike dibêjin sepeta ereba. Sama Sirînê. Yani hem Sama Sirînê de çi silehê xwe giran hene û çi îmkanê xwe hene hemî şixulan di ser vê tepeyî û îca li vir de jî hicûm kirin. Sepeta Ereba de mesela bêjim biya de vê de Geydet heye, li vir Nasirû heye. Yani her sê mila de hicûm kiribûn yani ser vê esasî hicûmik pir giran bû û Bêjim berxwedanekî gorî îmkanê heyî, gorî derfetê heyî jî hemberê wê hat dayîn. Texmîn min got çar pênc fişekê mane nemane. Min got ez va hevala şehîd bêxim, piştre xwe bikujim. Min got her em ê ew bibin. Çima heta va fîşeka jî ez hemberê dijmin bişixulînim. Min avêt va ez Min ji hevala re got derkeve. Min got destê Zîlanê bigire û derkeve, em derkevin. Weke ê werê jî ama en az belki el yani dîsa bi were şere bikim. Min derxist rabûn em rê ketin, em rê ketin. Derketina min jî. Piştî em çûn vê dê dolik he, dolik wisa jê re dibêje zimanê vir feyt. Ez ketim saeta xwe nêrî saet 39 deqe bû. Em ser yanî gelê me welatparêz bêjin ve taybet em basa Bexbotanê bikin. Destpêka ez bêjim min ev ev cephe yanî min ava kir kî bû eskerî tine bû. Tevayê xwe Ev gundê va derdora bû. Taybet ez dibêjim bi emrê xwe, ciwanê xwe taybet gundê me Bexbotanê bû. Şehîd Xabûr destpêka Şoreşa Rojava de tevlî bû. Destpêkê de di tevlî Asayîşê bû. Di Asayîşê de kar dikir. Piştre şerê Helebê dest pê kir û heta bê ilmî hevalan çû tevlî şerê Helebê bû. 16 rojan li Helebê di şer de bû. Heta pir caran ji me telefonê dikir digot ez nêm. Piştre êdî heval qeheriyan gote esayîşê dayî şer ê YPG'ê zarokê te hene, şeş zarokê me hene. Gotî werê hevalan ew hanî şand. Hat piştî vegeriya got ez ê biçim şer got ez di nêv esayîşê de namînim. Hevalê şitû kir venegeriya li hevalê xwe re ew xwe grûpa xwe temam kir hot. Got hevala û şer li vir dest pê bû. Va çemana dest pê bû. Çû. Çû tev hevalan û tev YPG'ê dawî kir û venegeriya îstixbar xwe da venegeriya. Venegeriya zotî nate mal jî icazeyê xwe îş tune bû. Tew not hat. Gotinê xwe nîv saetek bû yan dot yan derbas bû boyî derbas bû merheba bû merheba bû. Ê li kêverê şer çêbû ew ê ser doşkê bû hicûm dikir. Yo wî nêvê xwe derket. Yo wî pêş de çû. Ejo li vê derê nêzikî me bû wate tepê sêvê dîsanî ew ê. Xeber ji me re hat ku DAIŞ êrişî tepe kirî tepê Sîvê. Em rabûn milet jî pir bû. Wê rojê ê gundê me jî li ser tepe pir bû. Em çûn gî kom bûn li orta gund. Heval hatin. Grûpekî hevalan ji Girê Spî hat. Got şerî giran e, got ketine tepeyê, tepe standine, nikane herin. Heval li wir sekiniyan. Miletê gund gî riviya hat, birîndar gî bi xwe re hanîn. Birîndar şandin. Em li hêviya wan man man, me guh da ser tune, ne xeberê wan hebû ne tiştek, xeber tune bû. Pişt re birayê xwe hat şehîd Xebat. Dayika xwe riviya pêşî, xwişka xwe riviya, got ka Xabûr kanî? Giriya serê xwe kire ber xwe. Dîsa jî me hêvî dikir me digot belkî yanî sax bin. Roja didiyan xeber ji me re hat û DAIŞ'î sûretên wan ser înternetê bela kirin, şehîd bûbûn û cinazeyên wan jî bi xwe re birin. Û dîsa jî em bi şehadeta wan serbilind in. Ji ber ku ew şehîdê rêxistinên şehîdê Tevgera Azadî, şehîdê gelê Kurd gîn in. 2014 pêncî mehê çaran bû, zotî tepê sêvê ew 11 heval şehîd ketin. Jê di di lawê me bû Mihemed Elî Botan û şehîd xwe bû ew jî kurê xwişka me bû. Her sê bi hev re şehîd ketin. Esir bû. Birêka çû bi dî kulfetê wê hat dibê xaltî digot dizanîbû ta min re dibê çi. Min got dibê çi. Dibê min re gotî ez ki herme têpe ye û pir teng bî ser hevalê xwe. Gum gotî tişkê herî şehîd bî tiştek bî tî nerî. Gotî mo tî bû leylê mo şehidliq dest her kesî dikevê. Şehîd bûn her dest kesî nokevê. Xwezkiya dest min keta şehîd ketim. Sotê we esrî çû venegerî. Demê zotî roja şer dest pê kirî şehîd Xobûr û û şehîd Botan li wir bûn. Şehîd Mihemed Elî li mal bû. Ez bi xwe li berpirsyarê esayîşê bûm li mefreqa me Qumçî tedî esayîş hebû. Ez ew êvarê meyîzên girt saet 10 ez hatime mal. Ez hatim yanî min îhsas kir tiştekê min nizanibû çi ye. Yanî her tim jî min ji wan re min wan henek dikirin min digot binê ku şer çêdibin tiştek çêdibin bira hûn ê pêşiya alemê de ne du alemê bûn yanî hemî hevalan jî zanibû. Yanî meseleyê şehadetê û birîndarê û bitirsin ew tişta tune bû. Ew rojê taybet ez ew bûm. Yanî wek tiştekî li min eyan bû min nizanibû. Ez hatim malê malbatê got şîv bixwî min got naxwim ez hinek nexweş im min heb dixwarin. Min hebê xwe ji nexwe re got şîv bixwe min got dilê min naxwaze wer yanî wek tiştekî li min eyan bûbû. Ez rûniştim heta saet 11 11 min dî dengî teqînê hat. Dî hevala hêlîn mayîn diçandin ew eynen ew saetê mayîn diçandin. Dijmin ji wê de hatibû li mayînê qelibê deng hat. Ez derketim derve min dî Şehîd Mihemed Elî derkete derve. Dêkê jê re got yewrim te ew dengo bîst got erê em rûniştîne. Min got ka telefonê Şehîd xwe wir ke. Ew demê Şehîd Xobûr ji ber kurê xwişka min bû, carna tiştine çêdibûn, nexweş bûm, min telefonê dikir, min digot çi heye ji min re nagot. Yanî ji bo ez aciz nebim ew nebim ji min re nagot. Min got ka tu telefonêke bê çi li cem we heye. Telefonê kir hîn di bala min de ye. Got nizam teqînek çêbê nizam li xerbî me nizam li qulbeyê me yanî tam ji min re negot. Ew min got ma zor me jê re bêj bê ka çi heye. Fertilî jê re telefonê got xalê te dibê çi heye got tiştek tune. Û deng bi sîlehan ket. Yanî ew demê te dî em di şer de bûbûn, doşka wan şixulî ez zanim a wan e, êriş mezin bû. Rabû ji nû ve ji birayê xwe re lêxist, Şehîd Botan re lêxist. Şehîd Botan jê re gotibû êriş ser me giran e, ê ji markê me xwe meyînin. Mihemed Elî ew jî rabû çû. Zotî bi her di bi hev re şehîd ketin. Saet 11 û nîvan de Dest bi şer kirin. Me jî li yamoj li mermî wan gudar dikir çawa mermî wan li jor de li hev diketin diçûne jorê. Heta saet sisê û neh deqî sibê dijmin şûna wan girt. Rast! Amade bin! Rast! Amade bin! Çek ser bin! Silav bidin! Silava şehîdan! Silav bidin! Çek ser bin! Çek deynin! Şehîd namirin! Di şexsê heval Xabûr, heval Hêlîn em bejna xwe li ber hemû hevalên şehîdên Girê Sêvê em tewînin. Em bi sozê wan em ê hêviyê biratiyê gelan em ê pêk bînin. Ji bo wî jî ti carî em bi wan bedelê xwe nepoşmanin. Em bi va bedelna em serfiraz in. Weke tu dibînî heval li vir destê mewzî hebî wisa em bêjin qenarek piçûk bî me ava kirî. Di heval navê wa her dî jî Mihemed bî yek jê Ehmed bî. Şehîd Mihemed û Şehîd Ehmed yanî li vê mewzê de şehîd ketibûn. Ew ji qolê dê ev Nasiro e. Ji vir e dibêjin Nasiro. Ji vir de jî hatibûn. Weke hûn dibînin yanî strajiya zaten vî tepê yek Bir de daha jî mesela bêjim vir bî ev gundê hûn dibînin ava Nasir û jê re dibêjin. Û zaten ew qera qozax e. Yani artık hakimiyeta vê heta Firatê ew bû. Yani hakimiyeta xwe pir mezin e. Û qolê dî jî zaten em bêjin viyalî dihat. Tibî heval em herin viyalî jî nîşe hewa bidin. Heval weke hûn dibînin vir yani satrik hebû nava wî satrî de me mewzî çêkiribû. Ê mewzî me jî saxlem bî. Tabi me çuwala çêkir bî saxlem bû. Pêşeş heval tê de bûn. Deqa dijmin ev qolen bêjin gey dedê. Yani ew qol vir de hatibû, li vir bomba avêtibû hevala. Hevalekî birîndar bûbû. Pişî heval birîndar dibe ew heval wî hevalê radikin dibin. Yani û hevalê jin jî li vir satrik hebû. Hevalê jin jî ser wî satirê bû. Ewana jî hem tavê di vayê jêrê û hem tavê vayên vir. Tavên dijmin jî mesela bêjin weke hûn dibînin yanî Nasir û Geydeyde zaten Sawma, Sabte ew sepeta Ereba evana giştî xeta wa bî, destê wa de bî. Ew têlê hûn dibînin heval mewzî li wir bû. Ew hevalê Şeydoz van ez bêjim nêzîkî hema hema bêje nêzîkî heta saet 12 wa silaha wa şixulî. Heya 12 û nîv vê navberê de jî bîksiya wî dişixulî. Ê zaten ez diçûm carna çûm nêzîk dibîm ez hereketlî bîm. Yani çend ciha de wisa min tim cî degîşt kir min şer dikir. Û Şehîd Xabur jî zaten serê wî ya lê doçkayê de. Wekî ava zanin cîkî mesela bêjim doçkaye yan bêjim bîksiye şixulê mewzuya xwe de şifre dibê. Yani ji bo vê artık bi tüm silahê xwe ser va girêdan ew heval bûya wî şehîd ke zaten ablê xabûr belkî em herê nîşa we jî bidin. Ew serê wî alê bî piştî vire jî min got were vî alê hinkî belkî doşka arê me bikê. Ew heval jî hat berê bigê bir zaten ev der giş girtibûn. Heval ser wî esasê şehîd ket yani. Rehma Xwedê şehîde giştî bê. Weke min çi nan kir ez hatim min dî ecace dinê xiraba dibe. Min dî kete hundir got sikê her me xêcize. Min got ehma mer. Min got bare bi di zorê me kûtin li erdê ne êk me tenê heye. Her tiştek bikin ku çi bikin. Got gişa veke sikê her me bare. Heval xwe hat wek nayişin ew kirî ku çû. Bi siba de min dî denê xiraba dibê. Got tapê sîbê çî bû. Ê li wê dekê ku gî hatine kuştin. Dema ku wekî peyê me tiştek nebû Ehmed. Çûn lê geriyan ku birine hene ku birîndar birine misteşê ku çûn lê geriyan. Di cakê ve kurkê min digirî tê dibî mama dibî tene. Wî baba kuştine birî. Kê te re çi bibêjim? Ji miletê xwe re pire rind bû. Gonî bi rihê xwe ber rihê milet kir. Rojê got ez kê her me min got kê her her car min digot mer li ber me wextan gil ber çê dikir me digot mer wê rê got ez kê her me min got kê herî her me yanî me misqerî dikir adî li ser nimêja xwe dikir li ser nimêj bû digot ez kê her û nere min got tê herî şehîd bê got bira qurşînek ser dil me ma kêfê te xweş bê min got eh min misqerî pê dikir. Got bira qurşîn li min keve şehadet baş e ma şehadet dest kesî dikeve ku ez biçama şehîd bûma. Gava erebecê hat Birê ket çû gononê xwe yê helal kir. Ez heta rê jî li pê wî çûm. Destê xwe re xatir ji min xwest pir jî kêfxweş bû. Ji xwe û pismamê xwe re Şehîd Mihemed re û Şehîd Ehmed re çû got edî got pîra min hero aciz dibe hîro jî kêfxweş e û nanê xwe yê helal ke û ez darime. Çi zan min jî kire misqerî min got here Xwedê tevî jî te bê teslîme Xwedê û hevala. O çû li me venekir. Em gî partiyê re bû bes wî zêde. Em dişewiliyan hetanî mexrib. Derabû Yosyo. Wî diçû mal, şîvê xwe dixwar, cilê xwe li xwe dikir û derdikete nêv dibe. Alîkarî top dikir, ji binê rû dinişt, pir sibe de saet neh me dî hatiye. La heta nadir ku bûyî, na qem şixul e qem hevalê me ne, qem heft heşt ne. Dû roj te ez pir seherî û ez raketim, ez xwe nehesiyam. Û ser keçê min ser rûnoyî jî wî telefona hevalo kir got werin hediyekî welce min e û hevalo jî bi ceddî nizam bûn ku rûnoyî yanî keçekî xwe milet ecêbekî xwe ro kir. Got ew yo keçê xwe bişînînê bi rêxistin bikê va tişto tune. Wî jî ew xebatkar bû karê cebhewî dikir. Ê gava telefona heval kir got were hediya kil cem min e. Gava heval hatin ber malê sekîn çend erebe hatin got çi heye got were xelatekî wel cem min e. Got heyde yala cilê xwe li xwe ke xwe hazir bike a îro jî destê xwe li piştê te dixim tê herî tev li hevala bî. Ê li ber bûm axivteng tu zanî dayik ile pê dêşin. Em pê êşiyan got can xwe dev xwe ke tu jî wek va dayikana. Dayik hene di di dane, sê dane got em darine nêv alemê got li xelkê dinê zarê xwe birêxistin got ez feydî dikim serê xwe berdim erdê. Got îmkanî min jî nema emrê min jî mezin bû. Ez li mal rûnim bira nebên ku îsanekî nerind e xerab e. Li malê xwe rûnişt got no ez ê hîro zarokekî bi hevala dim. Ew bi destê xwe rûnayî şand. Em darin wela û em tirbê wî jî dibînin û em kêfxweş dibin jî em dibên li binê elhamdulillah ew jî kete nêv şehîda ew hîç ji erdê ereba hez nakir. Got em li malê me li Heleb bû digot ez ê bibêjim ile hûn em ku ez mirim jî hûn em bibine ew gundê min e. Ê carna min henek pê dikir min digot na ez te nabim. Digot tu min nebî ez ji hevalê xwe yê eskerî re bêjim û em bibin herine. Heval ev cihê hûn dibînin vir satir hebî. Mewziya hevalê jin vir bû. Hava rengîn, hava rojda, hava zelal ew li vir bûn. Hava zîlan ew her çar hevalê jin vir bûn. Satrek hebû, hundirê satir de me çend mewzî çêkiribûn. Yani tu bêjî mewziyê wisa pir saxlem jî nebûn. Yani em bêjin hemberê silehê giran tune bû. Yani ew îmkanê me em bikaribin çêkin tune bû. Yani em bêjin wek şexsî derfetê xwe. Me gorî derfetê xwe şexsî me wisa hinek çêkiribûn. Mewziya Şeydoz van vir bû. Big sêr vir de şer dikir. Yani hema em bêjin ji vî dîwarî bigire û heya tê zaten tişta dixuyê. Yani ew riya dixuyê heval û vir de jî tev bû dijmin. Carkî de giş bû dijmin. Hevalê Şeydoz van vir şehîd ketî. Heval ew kavle heye malê xirabû belkî hûn dibînin. Hema kêmik jê virdetir hevala şehîd hêlîn wir şehîd ket. Ev ê sepetê ereba zata qolê wa wir de hat. Wî tepeyê dibînin, wa dolka de wî tepê de hevala şehîd hêlên zata mayîn da dinya. Qolê me yê herî dawî ew der bûn. Hevalê me yê Ebû Îsa ew li wir dima û hevalê me jî qederkî gel wa bûn. Ema ji vî kavlî bigire heya wir Heval be heta vir va zeytûnê te dibînî jî mewziya me li vir bû. Yani ez bêjim mewzîkê siqî me girtibû. Şehîd Hêlîn jî wir deqa me gava dî behs kir yani. Dijmin tê pêr mayînê wê dike teqê. Bakir min got heval Ehmed karê me serkeftî bû dijmin hat. Heya hevalê Şehîd Emûn hebî. Şehîd Emîn Bakir min got heval Ehmed çi çêbû li wir min got heval şer û dîlan dest pê kir. Demik piştî pir kinde artık zaten hücumê vir kirin û şer giran bû şer dest pê kir zaten. Yum. Navê min Xamûr Çiya ye. Em şervanekî YPG ye. Em niha ew tepê sêvê em herî kar dikin. Em mewzî lêndirinê xwe çê dikin. Em ê heta jî me gotê em axa xwe diparêzin welatê xwe. Heta hûn ji canê me de berî ti carî ji me li dijmin têkevin axa me û em tiştê ew ji bo mewzîlendirmê xwe û awê xwe em herî kar dikin û çê dikin û. Em zên cebhê ne, tepê sêvê ne. Em ew qasênê bidemkê nê dijin min jî xwe biderê girtî. Em niha jî êdî her zêlê me girtî min e. Ev e bes ew ne çi qas ew dikin yanî ew nikane hedefê xwe ew bikin. Em vê derkê ji bo vê tepê bûyî me pir muhim e yanî. Em vê derkê berxwedaneke herî mezin dikin. Navê min Zelal Berxwedan, ez ji Kobanê me. Ez vê dergê perwerde dibîm me ji bo gelê xwe ji bo serokatî. Dûnîriyeke xweş reş bû nexweş bû ama îro gerek e rastî dûnîriyeke reş bû nexweş bû ama îro gerek e em perwerdeyê xwe bidin xwe pêş bixin serê felsefe serokatî ji bo şehîdê me ji bo şehîdê me ew xwestan şehîd dikevin ew xwestan şehîd di Kobanê dibûn gerek e em xwe li gorî wana pêş bixin herin şûnê wana cebhe de bigirin sebî hevalê xwe cebhe de şev û îro mewziya de ne gerek e em xwe pêş bixin. xwe da lêkan. Hevalê Şehîd Xabor jî li vir, doçka wî li vir bî. Hem vana dixe hem vana dixe. Piştî min dî li vir de yontî pir bî. Min got hevalê Şehîd Xabor xwe bigîne vir. Min got belkî pêşiya we hinkî arê min bikê em pêşiya we bisekinîne. Şehîd Xabor berî bigê cê xwe, berî bigê cê xwe zaten vêga em bêjin me resmê wa jî li vir daniye. Şehîd Xabor jî li vir şehîd ket. Piştî hevalê Şehîd Xabor tê vir. Tê cem vêga me resmê wa danîne. Tê wir artık zaten dijmin her alî de hecûm dike. Destpêka wî de ew di nêv hevalan de bû, nêv ciwanan de bû. Ji hevalê xwe hez dikir, hevalê hevalê xwe bû. Her tişt ser xwe qebûl nedikir. Zor û zehmetî li ser miletê xwe qebûl nedikir, li ser cîranê xwe qebûl nekir. Ji ber vî hawî du zaroka me çêbûn, wî deşa me kir çû. Zaten zarokekî xwe çûk nedî. 5 salan teve hevala ma. Li li Evdik û li Cirin, Girî Spî hevalan jê re digot di Kobanê de kar bike, zarokê tê biçûk in. Bavî tê li erdê ye, ji ser xwe qebûl nedikir. Digot na ez kê herme. Zaten ew du bira bûn. Di hev re şer de bûn. Hevalan ê nizanbû nizanbûn ew ne hevalê hev in. Ji ber ku ji wan ji hev neqetînin. Negot em di hevalê hev in û birayê hev in. Digot em hevalê hev in. Ji ber vî hawî jî wek ku şer bi ser Evdiko de hat, Sûsakê ew gişkî tê de bû. Hevalê hevalê xwe bû. Bi ciwanan re bû. Yanî ji miletê xwe hez dikir. Ji ciwanan di hundirê xwe te digot va rihê xwe î ciwanan e. Yanî ez bi xwe pir pê êşiyam. Yanî bavê zarokên bû me neh salan jiyan jî bi hev re kir û me hevaletî jî bi hev re kir. Me neke jin û mêr ke me em hevalê hev dibûn. Me pir yanî em pê tesîr bûn. Ez xwe pir pê tesîr bûm ji ber rûke em nêşandin. Rûke yanî tiştekî nerd me got. Ne ser min, ne ser xwedê min, ne ser cîranekî, ne ser malbatekê. Yanî tiştekî xwe yê kêm masî xwe kok tune bûn. Û hîro jî ez pir bana kêfxweş im. Ji ber dibêjim va zarokê şehîdan in, va jina şehîdan e. Ku ez darime malbatekê. Ez pir bi wana kêfxweş dibim. Em êşekê xwe bi hev re pare hev dikin. Diçû dişixuliya, dişixul diçû. Cebel Seydê derek nema gî digeriya Şêx Mesûd ser hevala digeriya heval çêdikirin. Ba'dî wê yanî ne cîran ne beşer alle ebeden kes jî nêşiya li bo Rebbil Alemîn kes jî nêşiya. Diçû şixul şixul jî ku çito dihat diçû digeriya cem hevalan. Heval çê dikirin didî yardimî kom dikir dişande. Hevalan. Serokî ne li vir bû, xerbî bû. Wê çaxê 85 da. Wela anê ji şorê hevala bîtir şor nedikir. Çi digot? Digot îşallah em ê bi ser kevin, em ê bistîne, îşallah qeweta Xwedê pir e. Em ê bi ser kevin, îşallah em ê gî bi yek bine û em ê ilim bistîne jî û em ê li heyanî derî ku kurmanc hukm dike îşallah em ê bistîne. Pê de va şora dikir û nêv hevala digeriya digot la metirsin Xwedê mezin e. Gîha di bin kevir de namîne dike ele rûkê derkeve. Gî silehê me bû. Yanî zor nedane hevala ku yanî bî ez herim ji fişangê wan û ewê wan pê dawî bikim na. Gî ê xwe dibir diçû, ê min dibir çû, ê min bû. Ê min gî dibir diçû. Digot ez herim ê wan belkî hineke dîn yanî bê sileh bin. Bir ew ê xwe bi wana din. Ê min hê ez ê wî xwe herime. Yanî peyakî yanî pirî rind bû, pirî baqil bû, pirî bi edeb bû, pirî bi xwe set bû. Ava gundana gişkî pirske de cê kê jê pirskî bê Hemed Ûsû bes bê çitonî bû. Hevalê Rengîn emrê xwe yê biçûk yanî temenê xwe yê biçûk ji xwe re zehmetî nedî. Belkî di milê xwe yê emir de biçûk bû. Lê ema tiştê di dilê wê de hebû pir mezin bû ji bo vî welatî, ji bo vî gelî. Di Akademiya Şehîd Şîlan de jiyana xwe hemû perwerde bû, rojane xwe pêş de dixist. Hevalekî wisa her tim bi coş bû û eynî demê de her tim cidiyeta xwe hebû. Gelek car dayîn standin min vê re dikir. Navberî me û wê de naskirinekî pir baş çêbû bi jiyanê mê rojane de. Belkî car cara me henek jî pê dikirin, me digot tu çûçekî, tê çito bibê şervan, tê çito bibê gerîla. Xeyalên wê her tim jiyana şervantiya YPC yan jî bibê gerîlayek. Piştî du sala piştî pêşniyarê wê hat qebûlkirin, tevlîbûna wê hat nîşandan. Gotinekî wê hebû, ji hevala re gotibû, gotê îro ez bûme nîv bihar. Jiyana min, bihara emrê min hinu dest pê kir. Min îro kincê YPC'ê li xwe kir, bûme nîv bihar. Çeloka me dûrî tepê sêvê hema dûrî çeloka me pir xweş derbas bû em. Me soz da heval me got biçin tepê bû. Êvarê çeloka me dest pê bû. Me saet heft nîva dest pê kir. Me saet dehan deh û nîva ê me tepê xwe girt. Yanî çelokeke herî mezin. Em dest pê kir em sîs me hatin em em bi qontor me pêşê xwe ew kir em tek tek em hatin. Em hat me cihê xwe tek tek girt. Em me jî emîrekî wan kuşt. Em hevalekî coşekî mezin bi hêzeke mezin ew çeleke me zaf xweş derbas bû. Hema dema me emîr kuşt dema ew kir morala hevala zaf rabû ziraxet û çepek ew çeleke me dest pê bû. Em em wan çiqas hewil bikin êrişa me ke em me nikarin hînî. Hînî çiqas war hînî bê em warê yekekê bişkin hînî ser me ber sînor de bo mustehîl e. Em heta çi nixt û xwîn canê me de heye gerze ê me soz dayî şehîdan em soza xwe pêk bînin. Heta jî û me soz xwe nekir em heft î vir jî me tepê şehîd xwe bûn me girt. Xwestekî şehîd ê me pêk anî. Kurva ku çi me lazim be heta çi me were xwestin em me pêk bîne. Belkî nê jî ez serketinê ji hevala dixwazim.